Li Tirkiyeyê bihabûnên dedemên dawîn de helawesana li wî welatê jî zêdetir dike. Li gorî ragihandina jûra bazirganî ya Stenbolê, helawesana herî zêde li giştî welêt li vî bajarî hatiye tomarkirin. Helawesana mehane a Stenbolê nêzîkî ji sedî de, helawesana salane jî ji sedî 63.7 zêdetir bû. Piştî zêdekirina bac û bihayên sotemenî li Tirkiyeyê helawsan jî zêdetir bû. Tenê li Stenbolê helawsana vî bajarî ji meha Nîsana 2022 bir de gihişt asta herî bilind. Li bazaran ji gazin da herî mezina welatiyan li ser bihabûn û zêdebûna helawsan e ku her diçe zêdetir dibe. Çok pahalı oğlum, sen eskiyi ne soruyorsun? Ha işte. Behayên niha li gor zemanê berê gelek zêdetir bûye. Kîloya bamiyek bûye 100 lîre. Niha pereyê heftanê em bo bazarê xerc dikin. Me berê ji bo mehekî xerc dikir. 200 liralık aldık işte bak 200. Tabii öncekine göre tabii çok pahalı. Ji ber bihabûnan tiştê ku em dikirin, nîwî kêmtir dikirin. Em zehmetiyek mezin a maddî dikêşin. Şimdi yarısı bile dolmadı. Ji ber helawsana zêde, hêza kirîna xelkê jî dadikeve ku ew jî karîgeriyeke xerab li ser karûbarê bazarvana jî dike. 20 kat edebilir, 20 kat. Yani ne hendik şey, 20 kat evet, behteri 20 kat işi. Gele ki bu abi hamut işte. Kodaya go kiloya kilo vegan nif kilo dikiriş koy. Böyle tabii ki hoştur bu erzantır bu. Maleme hamu ev duyet, fazile mezene de kilo barbun yeme heye. Benim mesela me 100 kilo turut vegan 10 kilo turuşum. Ürün bol olmaz yani bu halkın kaldıracağı veyahut da Niha havîne, tevê ku berhem tên hilberên ew qas giranbûn heye. Gelo zivistanê ku berhem kêmtir dibe, em ê çawa bikin? Xelkê dî nikare vî barê giran rake. Rewşa me her ku diçe xerabtir dibe. Divê rayadar çareseriyeke peyda bikin. Metirsiya xelkê ew e ku bihabûn mehên zivistanê jiya heyî dê derbas bike û bigihe ji asteke gelek bilind. Ercan Kurdistan 24 Stenbol.